Belê xwendekarên delal îro em hatin dersa çaremîn mijara dersa me di Kurdî de peyvên û hevokên pê tê bikaranîn. Niha em behsa hinek peyvan bikin. Di Kurdî de merheba Tirkî jî merhaba tê gotin. Beyanî baş günaydın roj baş iyi günler tê gotin. Beyanî baş jî xwe nizanin ji bo demên pêşiyê yan dema ber piştî banga sibê heta roj tam tê ava beyanî baş tê gotin. Piştî roj tam derkeve heta dema nîvro jî roj baş tê gotin. Baş iyi êvar baş iyi akşamlar, şev baş iyi geceler, nav isim ad, spas teşekkürler, gelek pir zor çok wateya her sê Kurdî çok e çok Tirkî çok tê gotin. Gelek sax bî pir sax bî em dikarin bibêjin çok sağ ol. Gelek spas çok çok teşekkür ederiz ya da çok teşekkürler. Eğer gelek spas dikim anca zor spas pir spas dikim çok teşekkür ederim. Niha jî me dîsa ew tişta jor li vir dubare kiriye. Me behsê kiriye hîn dikarin bixwînin. Hatin ji bo hevnasînê me lê di nav nivîsandinê yek Nûpelde yek Reyhan e. Nûpelde û Reyhan tên hevnasînekî diyalogekî nav wan de derbas dibe. Ji di hemberek axaftine yek û du naskirine em bixwînin. Roj baş Nûpelde gotiye Reyhanê roj baş. Reyhan dibêje roj baş. Nûpelde dibêje çawa yî? Reyhan dibêje gelek spas başim tu çawa yî? Çawa yî? Nûpelde gotiye ez jî başim gelek spas. Navê te çi ye? Reyhan dibêje navê min Reyhan e. Navê te çi ye? Nûpelde dibêje navê min Nûpelde ye. Reyhan gotiye tu ji ku derî? Nûpelde. Nûpelde dibêje ez ji Wanê me lê tu ji ku derî? Ew jî dibêje ez ji Amedê me. Dawiya dawiya axaftina xwe de dawiya diyalogê de Nûpelde gotiye ez nasîna te pir xweş bû. Reyhan dibêje ez jî ev xas. Belê xwendekarên delal em îro jî hatin dawiya dersa çaremîn. Heta dersa pêncemîn bimînin nav xêr û xweşiyê de xatirê we serçavan dem baş.